Zehra Şêxmûs Sîno, navê Sulasî Sîno, ji bajarê Hesekê me. Yekitiya Kurda em tim dibên yekitî yekitî kes guh li me ro nake. Em tim vê yekê dibêjin yekitî yekitî. Wextê ku em nebin yek her kes her dijminê me nî hov çavê xwe li me dibeliqînin dixwazin me tar warê hev bikin. Te nas kir? Ana dinyayê de Kurd serkeftî ne. Kurd li hemû derê çima me sînga xwe kir a DAIŞ? Pişta me kî bû? Xwedê bû. Qeweta me bû. Me destê xwe da hev bi jina û mêr, bi milet, bi piştgiriya milet me DAIŞ ji holê gişî rakir. Û xwestekek me ji hevalên me yî Kurdê me, xwîna me yî, eşra me yî, namûsa me yî. Îro çi Başûr û çi Rojava û çi Rojhilat çi Bakur. Em giş yek in. Bes xwestekek me ji wan heye hevalê me nerin bi tarîxa Osmaniya li me venegerînin, bi Osmaniyan rûnenên, bi Erdoganê dagirker xwîna Kurda dimijê, serê Kaniyê bir, wa Idlib bir, wa xwe berra Kobanî didî xwe dibê ez dixwazim Dirbêsiyê û Amûdê bibim lê ew xewneke jê re. Em tu carî nahêlin heta ku pîrek me bi diranekî hebe em ê di ber xwe bidin. Navê me Ebdirehman e, Ebdirehman Xelîl. Ez ji bajarê Hesekê me ji Hera Salihiyê. Em miletê Kurd, em dixwazin ku Kurd giş yek bin û heta ku ji wan bê ku xwe pev bigirin. Welat nerîna min divê tehdê bike. Yani tehda wê na çilo Tirkî yanî tu carî nexwestî ku yekîtiya Kurda bibe. Û diriya wê rika wê çilo çê bibe. Yani ev tişkî zehmet ez dibînim. Ê em dixwazin yani çi siyasî ba bolo bi xeddin nezer. Ki madam bû qediya kurdî û bû ji bo miletê kurdî em dixwazin giş bibî yek. Bi xeddin nezer ev filan û ev elan e. Em dixwazin bi şeklekî am ki giş yek bin. Siyasî bin, kurdiyê me nê şar'ê bin, çilo bi ki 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 madam bû yekîtiya kurda em pê re. Yanî sebebê ki çi esbabê xilafê hebe em gişî bayên piş xwe û em bên ser vê noqta hanê em ê bisekinin. Ew xilafatê ki di nav me de û çilo bibe di şar'ê de bile siyasî ne de gişî mero davê alîkê ji bo xeterê ku mero hedefa xwe nas bike û ser vê esasê bimeşe. Û alem mero yanî mero bi pêş dikeve ne mero paş ve dikişe. Em dixwazin pêş bimeşin, em bibin yek. Gotina te tenê ana tişkî nake, gotina min tenê tişkî nake, gotina van camê re tenê tişkî nake. Bes wellah wexta gotina me gişa yek be û yekîtiyê dixwaze, ez bêm em ê gelkî xurt bin û kes nikare bi aliyê me be. Hemed Salih e. Yekitiya Kurdiya nerîna min gelkî baş e. Xwezî Kurd bibana yek re. Ewaya emniya me yê Kurd bibin yek. Û ez bê qey çi çi yekê Kurd hebî jî wê Wê emniya wî bike Kurd bibin yek. Milet yek e. Milet Kurd e. Bê jî nebê jî Kurd e. Lê ez zanim pê ku bibin yek gelkî baş e. Xwedê Tirk dijmin e. Tirk dijmin e. Ez ez nebêjim wê xeyrî min bêje û ev qey dinya zane pê ku Tirk dijmin e. Û ê me bi xwe raya min î şexsî kî Tirka rûnê ne dirust, ne baş. Xwedê banga min ji bo hesabê siyasî em dibêjin yekîtiya Kurda. Em dibêjin tim bira Kurd bi yek bin. Yanî ti carî ku Kurdê me nebin yek û her yekê em wek dibêjin ji xwe şopekê bişopînin nabin yek. Bes em dixwazin Kurd bibin yek. Ehzabê Kurdê ez banga min ji wan re ku bibin yek. Ez dibêjim bera Kurd rast e xwe bi hesabê xwe yê siyasî bigirin û bi nefs li wext jî bera Kurdê me hemû bi yekîtiya Kurda. Yekîtiya Kurda çênebe Kurd nagin ti ti derê. Yanî benga me ku bibe yekîtiya Kurda, yekîtiya Kurda, yekîtiya Kurda.